Navê min Zeynep e. Ez bi xwe li gundê Soxanakê rûniştime û Zeynep Memo ye û bû heft sal in teqrîben dewleta Tirk hêrişî ser me dike. Him bi qezîfa û him bi hewayê xwe bi teyarê xwe bi qezîfa lê dixe û çiqas li me dixe jî yanî em ji gund dernakevin. Gund gundê me ye ne gundê Erdogan e mesela. Û da tê daxên û mûsimê jî yanî him mûsimê dişewtîne, mûsimê erda genim dibe, cehe dibe, çi dibe ê ku em pê diişinî û gî dişewtîne. Û demê naka jî îsal tedî bû heftakê dor çarmî me re jî agir vêxist. Zêtûn dibe yanî dar dibe çi dibe mûsimê me gî dişewtîne yanî ne bişewtîne û ne li me xe jî û ne misal bi teyara û bi qezîfa bi dera em ji gundê xwe dernakevin û ne wer bike jî ma misal ma dewletin derva nabînin dewletin din nabînin em gund gundê me em ji gundê xwe dernakevin. Mesela ne bi şewitandinê û ne bi çi bike. Mesela li zaroka dixe, li heywên dixe, li dera dixe gî dişewitîne. Li dor çarîmiya mesela mîhraş e. Tu xwe re dimê mesela li nav rûdinê derdikê mesela şînayî ew jî Xwedê daye şînayî ne. Heta dara dişewitîne mesela. Ava hewa emel e mesela. Em vê qebûl nakin mesela. Ka ne ser xwe me baş yanî me derê me neşewitîne û gund gundê me ye, welat welatê me ye em naxwazin welatê me keve. Got Erfîn bir bes hema gundê me nabe. Em gundê xwe nadin. Em ji gundê xwe jî dernakevin û çi dike bila bike meselem û bes agir çiçkiya wî xwe ser me meşewtîne yanê meselem agir berdide yanê li herbê bike her bi herbê re mesel ne heywên re ne dara re ne meselem zarûka re ne pîra re ne dera re gî dişewtîne yanê meselem tew li ser vî tune meselem. Rewşa me pir mixeter e. Yani em di vî gundî de bû hefta ku du deva agir têne vê ketiye. Ne zêtûn ma, ne der ma. Tiştek kesî biço ew agiro vemna de tune bû. Yani pir zir û zehmetê tê de em dibînin. Û agir zatê hat gihîşte gund jî nikanî biço nav vemran de ma. Û ji qumbila û ji dera heva dijmin çi ji me dixwaze ez nizanim. Yanî Erdogan çi dixwaze? He? Ma ma ke xelkê gî çû bike? Wela em serî xwe di Erdogan re danîn heta xwe dil û pê xwînê di me de heye. Em gî Erdogan bûye çi ye yanî? He? Wela ke heval bin, wela ke em bin, wela em em ê xwe gî di destpêkê de em û soxenekê de ne. Em destê xwe ji dest ew xwe û welatê xwe bernadin, erdê xwe. Kî şe dişewtîne em çû bikin Erdogan. Bû du hefte ne heva vê ketiye. Em ne konan vemrîn. Ne zilom konin, ne jin konin. Yon em çû bikin. Em ê di gundê xwe de û dîsa jî heta heta em konin em di gundê xwe dernokevin.